Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelê guhdara Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam rojekî yê mala xwe derketa biçûya ba hevalê xwe. Hê derneketî Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam qabek û av hebû. Ew qab hanî danî ber xwe. Ça însan nava eynê de xwe dirne, wisa wê avê rênî porê xwe şe kir, rûyê xwe şe kir, porê xwe şe kir, xwe rast kir, xwe spehî kir. Piştî wê dema ev rênî xelas kir, zivirî gote Hezretê Ayşe diya me, got Xwedê spehî ye, hez spehîtiyê dike. Yek we dema mala xwe derkeve here ba hevalê xwe, bira cilê xwe, çekê xwe rind temîz ke, cilê temîz, çekê temîz xwe ke. Bira rûyê xwe şe ke, bira porê xwe rast ke, piştê wê here ba hevalê xwe. Bira wisa rind bê kifşê. Gelê guhdara eva exlaqê pêxember çi ye? Her misliman gere zaf temîz be. Her misliman gere ehmiyetê bide taharetê. Cilê xwe temîz ke, serê xwe, porê xwe, kumê xwe, cilê xwe rind bike, piştê wê derkeve here sûkê, here çarşiyê nav mileta. Çimkî Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiye, Et-tuhuru nisful îmanî. Temîzlik, taharet nîvê îmanê ye. Însanek bixwaze nîvê îmanê dest pê ke, gere zaf temîz be, zaf tahir be, zaf rind be. Çimkî Xwedayê Teala rind e, hej rindiyê dike. Eva jî temîz, taharet exlaqekî pêxember e, gere em wî exlaqî xwe re bixine exlaq. Ez we hemiya emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.